Li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê derman gelekî biha bûye. Dermankirin biha bûye. Di malekê de hesab bikin nexweşekî giran hebe mala wê malê xerab bû. Ev e yanî. Dahat kêm e. Lêreyê Sûrî li hemberî dolar roj bi roj bê nefes dibe, sekeratê dike. Maaş tune, kar tune, yanî dahata mehane tune, dahata rojane tune. Ev hene hemû barekî giran in ser milê xelkê. Binêrin pereyê mahaneyê li bajarê Qamişlo wek nimûne bêjin ji 40 50,000 lêreyên Sûrî gihîştiye çi qasî ji xwe re hesab bikin. Bûye 70,000 lêreyên Sûrî yanî derdora 4 dolarên Amerîkî. Belkî ji bo gelekan 4 dolar ne pereyekî pir be. Lê ji bo xelkê me li Rojavayê Kurdistanê 4 dolar gelek in. Çima gelek e? Ji ber ku maaşê mehane yê xelkê li wê derê di navbera 60 70 dolarî de ye. Yanî eger tu roj bi roj kar bikî mehekê tenê dikarî 70 dolarî bistînî. Bihabûna lêçûna çareseriya bijîşkî li Rojavayê Kurdistanê nexweş û kesûkarên wan bêzar kirine. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê gazinê ji bilindbûna bihayê pişkinîna bijîşkan dikin li nexweşxane û klînîkên taybet. Bihayê pişkinînê li bajarê Qamişlo ji 40 heta 50,000 lîreyên Sûrî gihiştiye nêzî 70,000 lîreyên Sûrî ku dike bêhtir ji 4 dolaran. Ev yek jî barekî darayî yê giran ji xelkê re durist dike ku nikarin hilgirin. Serbarî ezmûnên bijîşkî û wêneyên tîşkê û derman. Kêmbûn û bihabûna derman jî rewş hîn zehmettir kiriye. Ji bajarê Qamişlo Doktor Salah Remmo ku yek ji dermansazên herî bi ezmûn e li herêmê, ji tora medyayî ya Rûdawê re got, krîza derman bûye krîzeke domdar. Mesele nebûna dermên meseleke kevnî nû e. Bi rastî derman cûre gelek tune ne. Hatina dermên kêm e. Heta digihê vir gelek astengayî hene. Kargeh li vir nînin. Tev li Hims in û li Hemayê û li Lazixiyê ne. Astengayî gelek hene em nikarin çareser bikin. Lê em bêjine te derman çima nîne û ji bo çi tune ye ev mesele kevn e. Gelkî kêm e. Wê rokê ê 10 roja nayê, 5 roja wê ê heyvkê nayê. Coren hene coren tune ne. Û nefsa sîstemê dimeşê ev 4-5 sal e. Û çareserkirina wê jî ne destê me de ye. Gelek astengayî hene heta dermên derman ji hundir û digihê vir. Bi vê bilindbûna bihayê pişkinînê berawird bi berî 4 salan ev biha bi 4 qatan bêhtir bûye. Ku berî 4 salan bi 3000 lîreyên Sûrî bû ku hingê dikir kêmtir ji dolarekî. Lêçûna zêde û kêmbûna derman xelkê herêmê neçar dikin ji bo dîtina çareseriya bijîşkî û tenduristî biçine navendên tenduristiyê yên rêveberiya xweser ku ew jî tenê dikarin alîkariyeke lezgîn pêşkêş bikin, ew jî daşkandinê bi rêjeya 10% ji ser nirxê derman dike û 20% ji nirxên ezmûnan dike û bihayê pişkinînê jî bi 15,000 lîreyên Sûriye ku dike nêzî dolarekî. Di demekê de ku bihayê pereyên Sûrî bûye 15,300 lîre li beramber her dolarekî Amerîkî. Husên Omar, Rûdaw.